Belê temaşevanên hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir ronahî xistineke bêhtir li ser çaweniya şiyandina belgenameyan û sedema ku xeta sor li bin navê wan hatiye danîn, me di stûdyoyê de mêvandariya Xanim Esmehan endama Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya ENKS kiriye. Mamoste Esmehan tu bi xêr hatî. Berî hemû tiştî ev bangewaza ku Encûmena Niştîmanî Ofîsa yan ku Nûnera Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li penaberên Rojavayê Kurdistanê kiriye yên li Herêma Kurdistanê dimînin ji ber çi hate kirin, çi biryar ji bo wê hate dan heta ku ev bangewaz hate kirin? Belê. Em wek Nûnertiya Herêma Kurdistanê em xwe dibînin xwedî, em xwe dibînin berpirs di ber miletê me nî penaberê Kurdê Sûriyê de êgû li vê dekê bi sedhezara li vê dekê ne aîla ku ne di do ne sisiyeyê mixabin kêşê miletê me pir li vê dekê. Kêşak ji wan ev a xeta sor a ku tê ser navê penaberê me. Ji xwe xeta sor bi sê çar şikla heye ne bi şiklekî tenê heye. Eger tu bidê xuya kirin. Belê. Yek jê ji 2011 de xelk hatinin vê dekê. Ma bi şoreşa Sûrî dest pê kiriye û xelk hatine vê dekê. Hinek ji wan wê çaxê ji xwe çûn di riya partiya re tune bû, di riya Encûmena Niştimanî Kurd de tune bû. Xelk mecbûr dibûn hinek herin seredanê, mecbûr dibûn taziyê wan çêdibûn, mirinê wan çêdibûn. Meşakilên wan li hundirê Sûrî ji bela ku aîla Kurdî şerpeze bûyî her hinek li derkêne, beşek li virê, beşek li Sûriyê, mal û milkê xelkê li wê dekê. Xelk mecbûr dibûn vegerin. Ê çûn di riya partiya tune bû, di riya meclisa Kurdî tune bû. Xelk mecbûr dibûn diçûn qaxetê xwe diselimandin, formê xwe û îqamê xwe diselimandin diçûn. Ê piştî diçûn muşkilê xwe çareser dikirin, ê wê tehrîb vegeriyana hezir dihat ser navê wan. Belê. Bes mamoste Esmehan di rêya bangewaziyê de hatiye ku ew kesên di rêya partiyan ve serdana Sûriyê kirine. Ez te pê têm ino bê çilo bi çi çi reng. Ev rengek jî ê ku hezir hatiye ser navê wan. Berê ev kesê ku wek ana nişter ku çûn tiştê xwe selimandin forme jî nema didan wan. Ji ber pirsa ku gok wek ofîsa pêwendiyê ji derve ya Nûnertiya Herêma Kurdistanê hingî me seredana mesûlîna kir me hiş forma bidin wan. Muşkila îqama ma. Yek jê êgo ev kêşeya nû derketiye a ku em diriya partiya jî wan dişînin. Em dînin xelkên seredana me dikin dibê wela em çûnin îqameyê xwe tecdîd bikin hezir hatiye ser navê me. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî me seredana esayîşê Dihokê kir. Mamoste kak Nîzar kak Selah Botan Botan ez dim e. Xweda bi berpirsê ê melefê Sûrî ê esayîşê wê dikî. Gelekî kêfxweşiya xwe anî ji wan mêr û bi rastî gelekî alîkariya kesê Sûrî dike. Digo ino bi yek ji wan ev bê hezra nizam ne cem min e. Em çû seredana me'berê jî kir. Me çû seredana îqamayê mezin jî kir. Me seredana ofîsa serokatiya herêmê jî kir. Ji bo van vê kêşeya hanê. Ji me re got ev kesê ku gidiriya partiya re çûne, ê ku gidiriya meclisê re çûn, meclis Encûmena Niştimanî Kurdî çûnin, wek balge navê wan ji me re bînin, em mewdûê wan çareser bikin, em binerin bê kêşe ji kû dekê hatiye. Em nizanin ne diriya polîs re hatiye, ne diriya esayîşa re hatiye, ne diriya me'berê re hatiye. Ne xuya ye sedem jî çi ye ku xeta sor çû binavî. Em wek esbaba, wek kom dikin ji bo em nas bikin bê muşkile ji kû dekê ye. Muşkila din jî a hezrê a penaberê me heye. Ê gok xelk hatinin kaxetê ziyara û li vir mane. Îqamê xwe formê xwe derxistinin. Careke dirin seredanê nîzamî vedigerin hezar senavê wan e ne şerê şûn Sûrî. Ji ber gihatinin ziyara ala esas û îqamê xwe formê xwe derxistinin. Ew jî bûye kêşe. Em weke Cuma Niştimanî Kurd ji xwe em berdewam in. Em em xwe dibînin mecbûr. Em xwe dibînin berpirs di ber miletê xwe de. Ev miletê me îro rol vê dekê giş hêviya wan di me de ye. Berê xwe didin me. Kêşê kêşê wan pir in. Kêşê wan ne ev tenê. Yek din jî jî a esayîşê hara yê bi rastî. Berdewam bi piştgiriya ji wan dixwazin. Berê diman bê xanî bê çikî ana me ev muşkîle ji wan çareser kirî em berê wan din Encûmena Niştimanî Kurdî em piştgiriyekê ji wan çêdikin û ev keseya naskiriyê. Ji qîbelê Encûmena Niştimanî Kurdî ê heval nêzîkî filan partiyê ye. Ji bo eger kêşe bê berê xwe bidin Encûmena Niştimanî Kurdî. Yanî ji bilî pêştir esayîşa her gerekek yan taxeke Herêma Kurdistanê esayîşa wê dawa kefîlekî dike. Belê dawa kefîlekî. Yanî kefîl niha nemaye ji bo wan kefîl maye ana piştgiriya Encûmena Niştimanî Kurdî bikin. Serdana ofîsa Encûmena Niştimanî bikin li herêmê. Belê ana berdewam em timî dibêjin jî û rojê bi deha ji me re tên. Ê ku bi esayîşê gerek a ku bi ji wan re astengiya çêdikin, tên bi kaxeta piştgiriya a Encûmena Niştimanî Kurdî şuxulê wan pê dimeşe. Baş e. Mamoste ez ê veger me behsa îqameta bikim. Hindek halet hene. Ku çûn di rêya haletine mirovî yan rûdaweke nexwestî hate serê we, di rêya encûmen ve neçû, çûn yanî belgenameyên wî yê xestexanê yê tenduristî hemû li gel bûn ku çû dema ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bû, mecbûr bû hemû tişta derbas teslîmê sinûr bike. Dema ku vegeriha diçe UN jî dibêje va belgenameyê min in ku ez dema çûma Rojavayê Kurdistanê ev sedem bûn, nexweş bûm, emeliyatkirî bûm, taziyek li wê dê hebû, pê ra negihiştim, Encûmena Niştimanî ya Kurdî sirê bom dabinê yan got kesî nas nake sirê ji bo yê dabinê, di vegerê îqamê wernagirê. Ev kesên halo ji ware çi kiriye? Belê, ji xwe me UN, Umam Mutehîde ye. Umam Mutehîde biryara wê kesê ku şer li welatî wî hebe ku bi penaber, Gerek nema karibe vegere welatê xwe. Ê ku karibe vegere welatê xwe, bademê welatê wî baş, kari xeter ser heyata wî tune. Ê ku kari vegere welatê xwe, bademê ne bi hacetî li cû ê. Ev wek wek qerara, wek biryara UN. Bes me seredana UN kir, me seredana berpirsa kir, me got ê me wek penaberê Kurdistana Sûrî li vê dekê ne penaber in. Yanî rast bi navê penaberan e, bes irtîbatek cografî heye, irtîbatek îqtîsadî heye, xelk mecbûr dibin, halak istisnaî ye. Ama heta mesela mebera Fîşxabûrê jî ne meberek nîzamî ye. Got gelkî wilo ser çî bikin ê bes qanûna Umam Mutehîde ye, bes ji ber wilo jî ji ber seredanê me û ji ber çîkê me got mişter got ewil forme jî nedan wan. Ana ê got diselimî vedigere formê didin wan, bes meşakila ji wan re di îqamat çêdikin. Em wek Meclisa Kurdî em berdewam rastî em ji xwe ne cîhak tenfîzî ne ge em karibin çi tiştê ku em bixwazin ji miletê xwe re bikin xwezî me karîba. Bes em wek bi xwe dibînin berpirs em bi gazinê wan û meşakilê wan em dibin ber destê mesûlîna em dibin ber destê berpirsa û em bi hêvî ne ge ev wezareta nû a ku Herêma Kurdistanê berî sersalê çêbibe bê wê efû Gerek em hewl didin. Ji xwe hingî me lîqaat kirin gihayî wezîrê daxiliyê. Soz soz danin me enu lîqaekê ji me re bi wezîrê daxiliyê re bibînin ji bo van kêşeyên me nî Sûriya. Em bi hêvî ne ku berî sersalê em karibin van kêşeyê wan bicî bikin. Baş e. Mamoste ev jimareya ku we nivîsî ez dixwazim jimareyê dubare bikim ku bi bînerên hêja ku eger bibihîzin Belgenameyên xwe li ser vê jimarê 0751 201 84 50 bişiyênin, çi di rêya WhatsApp ve çi di rêya Viber ve. Ev ê gog wek nuşter gov kêşa gog nû çêbûyî, ê gog di rêya Encûmena Niştimanî Kurdî re çûne yan di rêya partiyê wê re çûnin. Partiyên ser bi Encûmena Niştimanî ya Kurdî re. Ê gog hatinin û çûnin û îqamê xwe nû bikin dibê hezir hatiye ser navê. Baş e mamoste, eger va kesa belgenameyê xwe şiyandin ev ê ku hezir hatiye ser navê we, Dema dem wê çiqasî dirêj bike heta ku bê çareserkirin ev Înşala nêzîk e. Cihê ji me xwestiye. Gotî ev kesê ku ginav wek name ji me re werînin, ev kesê ku ji miletê xwe kom bikin, em ê vê muşkilehanê hel bikin. Ji ber ku nîzamî çûnin, fermî çûnin, bi nav çûnin, bi dor çûnin, gerek hezartir neyê ser navê wan. Nêzîk înşala dirêj nake ev muşkilehanê, ev muşkilehanê mehlûl înşala. Bi awayekî yekcarî yê çareserkirin A ku bi diriya partiya dir û diriya Encûmena Niştimanî Kurdî bi awayekî tewawî dirust dibe. Baş e. Mamoste Esmehan xelk bi taybetî bi penaberên me yên Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê dimînin gelek gazinda ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî dikin û dibêjin ji bilî nûnerayetiya siyasî di biwarê xizmetguzariyê de Encûmena Niştimanî ya Kurdî ti bo penaberan nake. Dixwazin bersiva we bidin. Berî niha jî Bekî Miştir got, em Encûmena Niştimanî Kurdî ji xwe cîhak siyasî ne. Belê. Em ne cîhak tenfîzî ne ku em karibin çi çi gazinê xelkê bi cî bînin. Lê em tiştê wek xidmet ji me em gazinê xelkê digihînin ber cihê cihê mesûl, digihînin cihê ê ku berpirs. Me gelek gelek cîha dîtin meşakilê xelkê li kampan hene, meşakilê xelkê li hundirê ku Bajara hene ê ku yek mêvankî wî tê nikare îdafeyî yek ji aîlê tê yek ji aîlê tê wî kom pîreka wî li vê dekê yê zilamê wê ji hundir tê. Belê. Yanî sed zehmetî tîne heta ku karibe îdafeyî ser forma xwe bike. Belê. Wî dike mêvan li ba pîreka wî li ba zarokê wî dike mêvan. Bi rastî em ev meşakilane meşakilê van penabera bi heme awayî bi heme şiklî me gihandî heme berpirsê ê Herêma Kurdistanê ê ku mesûlê melefê Kurdê Sûrî û heme soza didin me û heme çîk dikin dibê em ê van muşkila înşallah nêzîk hel bikin. Yanî ke dema soza didin tenê soz dane yan ew soz dikevine warê cihbicihkirinê de? Wellahî cihê tiştin jê dikevin cihê ê tenfîzê de û cihên jê dirêj dik û wext dixwe tecîl dibe. Baş e, ji ber çi ev bangewaza niha mamoste ez ê dubare kim tekeziyê li serê pirsyarê bikim. Demeke dirêj e penaberên me yên Rojavayê Kurdistanê rastî vê arîşê bûne, arîşa xeta sor di bin navê we de. Hinek di rêya encûmen ve diçin, di vegerin xeta sor ne bin navê we ye, hinek jê jî xeta sor tê bin navê we. Ji ber çi di dema niha de xwe pêştir jî ev problem yan wek arîşe bû, ji ber çi niha we kar ser kir? Ev kêşe ku ê di riya encûmanê û di riya partiya çêbûne nû ye. Ev şixulê heyvekê xelk bi ser me tên û dibê we em şandinê di filan tarîxê de û em çûnin ku em îqamê xwe nû bikin ji me wilo gotin ne heme hinek ji wan. Belê. Ji ber wilo me çend yanî ana edet gelkî kêm e bi rastî jimar kêm e bes me me pirsî me got di riya mer çûnin. Ev wek şiklekî fermî di riya Encûmena Niştimanî Kurdî di riya Partiyê wir çûnin ji bo çi xeta sor hatî ser navê wan got van balga çi bikin evaya tişkî Biryara xeta sor ji çi aliyekî hatiye dan ew biryar? Kes ji xwe kesek bi rastîn heta niha nehatiye diyarkirin bêj kûdekê. Tu diri me'berê dibêj cê polîsê, tu diri ba polîs dibêj cê esayîşê, tu diri cê esayîşê dibêj cê îqamayê, cê îqama dibêj cê. Bi rastî me seredana gişa kir û me giş danin ser hevdû, me gotinê gişa hazir kir me danin ser hevdû, em ê teqdîr bikin ji wezîrê daxiliyê re binebê divê çi divê. Mamosta ev qa wext pêwîst naka dirêj bikê, her problemek di warê esayîşê de û di warê xeta sor de Ew hemû dezgehên ku li Fêşxabûrê, yê Îqamata, yê Esayîşê, Polîsê ser bi Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê bûne. Eger biryar ji wezaretê dernekeve, ji ber xwe we karin biryarine derbikin? Mesela ana me'ber heye û UN heye. Hinek ê me'berê dibê hezar ne ji cem me yê ji cem UN e. Tê tê cem UN dibê hezar ne ji cem me yê ji me'berê hatiye ji me re. Belê. Kêşe winda ye. Heta ku em çûne cem Fêşxabûr cem kak Şewket wan jî, ew jî hemû dibên cem dibên ne ji cem me yî. Em çûne cem wek miştergo cem esayîşê Dihokê jî. Baş e, eger Fêşxabûr listê neşiyêne ji UN re, UN ji ku zanê serdana Sûrî kirin? Di di ji xwe derbasî kompûter dibe û yanî muesesatî her yek li cîkî ye, ekîd ne hemû agahdar in bê ji kûdekê bigihîne. Baş e, te got ne demeke dirêj e ev êrîşa ku Xelk penaber di rêya Encûmena Niştimaniya Kurdî ve serdana Sûriyê dikin, xeta sor bi nebe tê dan. Jimareya wan çiqas e? Wellahî ev nû jimarek bi ji xwe kêm e. Bes ji yanî bi dehayî ê gok tên riya seredana encûmanê dikin ê gok dibê wela em çûnin di riya wer çûnin û hatî xeta sor wek piştgiriyê ji me dixwazin. Em piştgiriyê jî diqedimînin ji wan re ê hinka qebûl dikin ê hinka qebûl nakin. Ji bo vê muşkilê me gelek seredan kirin. Û soz danê me gotî navê xwe hemû tomar bikin ev kesana ji bo em muşkila wan çareser bikin. Baş e, mamoste wekû Nwênerayetiya Encûmena Niştîmaniya Kurd ya Herêma Kurdistanê li Hewlêrê û li Herêma Kurdistanê bi giştî we çi proje bo penabera hazir kirine yan we çi kiriye ji bo penabera bi giştî ji bilî wê nake? Ji xwe wek me ji te re got em em xwe dibînin berpirs di ber miletê xwe de. Ev penaberane em ay berê xwe bidin ke îro ro me dibînin nûnerê xwe û em jî xwe dibînin berpirs û mesûl û mecbûrê wan. Lê ew xedemat tişt em ne cimîya xêrî ne, ti em nikarin musaedatê maddî bi xelkê re bikin. Û nika em bi rola xwe bilîzin. Em bi rola xwe nî siyasî, bi rola xwe nî xedemî tiştê ku gij me tê em gazinê wan û meşakilê wan dibin ber destê berpirsa ê ku gi selahiyat di destê wan de ne. Û em dextê dikin û em berdewam jî em ê em ê musir bin û em ê van meşakilê wan bigîrin cê cê mesûlîna ji bo ku meşakilê wan çareser bikin. Belê temaşevan hêja berî ku ez destxweşiyê ji mamoste Esmehan bikim ez ê jimarê dubare bikim 0751 201 84 50 çi di rêya WhatsApp re û çi di rêya Viber ve belgenameyên xwe bişên ew kesên ku xeta sor li bin navê we hatî dan. Gelek spas ji bo mamoste Esmehan, endama Nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê. Spas ji xwe ji bo vê numarê jî me numare danî, me got xelk penaber in, xelk feqîr in, xelk bo te'bê nebînin, ji bo me got heger istifsarek hebe, tefsîrek hebe ji bo karibin tewasilê me re bikin, nexesirin, nete'ebin, bên heta ofîsê û te'del wan bê û jinik jê feqîra begî tê nekiştibin bê me çi gotî, me numare ji bo wilo danî ji bo em karibin alîkariya wan bikin, sivik em sivik bikin hepkê ser wan. Dubare spas mamoste Esmehan. Spas ji bo te jî. Spas.